Îro ew roj ji fatoraya yê ehliyê Qamişlo hata, ez ji Tirbespiyê me. Ez hatim, xwedê ez bi sidfê ez hatim. Dînû nav nederxistin ser Facebooka, ne tarîx danî, ne tiştek. Hevalkî min bi sidfê li vir bû, got xêyo va fatoreyê we nezilîne. Em hatin elikulin, xwedê em hatin niha dane me, fatore dane me şo, fatora min 2 milyon û 600 û tiştek bû. Yani wê qismê ne ser niha milyonek dane min, dibê def'ê dîtir wê qismê ser sê çar def'ê dî, an sê an çarê dîtir. Û dibê belkê bi qismekî bixine ser Şamkaş, nizanim Şamkaş çawa ye jî em tişkî jê fêm nakin. Yani bi Quran em halo gelkî diezibin, em behedilîne. Yani niha fatura hinekî milyonek min standiye, ez ê çawa bikim, ez ê dime şirîka, ez ê çawa bikim, ez ê xwime dolar. Yani em mane heyranî. Yani sewta xwe em din bigine derekî halo kêr naye, yani felah e, yani wead, wead şeref sala werê ez gin nime diçênim got halo bê. Lê nû em behedilîn. Yani niha teqrîben du fatorê me hene, divê hiç cara werime Qamişlo. Ew jî mewîdê min eyn nînin. Dibêjin em ê derxin ser fatura derxin ser Facebookê û tewarîxa, ev tişt nîne. Wê dênin em hatin hatin nehatin dibê wela min tên heva belkî min hatiye îro dibêje wa dibê deh fatora hatibû çima tu nehatiya dora te çû ev gelkî mişkile ne yanî yani em gelek felah yanî gelek muanatê felah hene heta çiqas bêj me te hin dike ez dibêjim me da û ev ewil cara ev seh salê min ez genim dişênim ev ewil sal em halo ezbîna dema nîzama kevin de ji welo em jê nerazî bûn û çikê rexnê me gelek ser hebûn Allah wekîlek dirokê de hatin perekê xwe sana diçû û em me îdara zatiyê de wela min dihatin em çûne ber mukeyfata em dirûniştin perekê me neqdî dane me û bi dolar bû emla me zanî bû niha perê sûrî dane me heta niha em nizan em perê sûrî bi emla kev çiqat dike wellahil azîm em tişkî nizanin weke yekî kor û em hatin em perê xwe distêne yani muanatê me gelek em din sota xwe bigihîne derka ku his bikin û falen muanatê felah bihisin yani.